ویدیو دما آمدکاریان پروتوکولینا جبوی پیشوازی سروک نچیروان بارزانی سروک هرما کردستانê که هنوان دیمانان دبینن اندامên artêşê yên protokolî amedekari kirine bi danîna Alaya Kurdistanê li kêleka Alaya İranê ji bo pêşwazîkirina Serokê Nêçîrvan Barzanî ev dîmen yên keliyekê beriya nihane balafirxaneya Tehranê ye îmenê balafira Serokê Herêma Kurdistanê Serokê Nêçîrvan Barzanî ye ji bo geştina balafirxaneya Tehranê paytexta İranê li wê derê ev merasîma protokolî hatiye encamdan ji bo pêşwazîkirina Serok Nêçîrvan Barzanî danîna Alaya Kurdistanê dîmenekî nû ye her wiha şirovekar pêşwaziya yanî pêşbîniya peywendiyên pêşketiyê ji berê dikin ji bo navbera Herêma Kurdistanê û İranê de ev dîmenên nûnerên İranê ne ku diçin ji bo pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî wek hûn dibînin Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ye gehişte balafirxaneya Tehranê paytexta İranê ji aliyê nûnerên Komara İslamiya İranê ve tê pêşwazîkirin. Ev dîmen yên demekî beriya nihane îro ye Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji aliyê nûner û rayedarên Komara İslamiya İranê ve tê pêşwazîkirin. Pêşwaziya Nêçîrvan Barzanî li ser astekê bilind di merasîmeke protokolî de ye bi danîna Alaya Kurdistanê ku carê yekemîn e bi vî awayî Komara İslamiya İranên bi fermî Alaya Kurdistanê datîne ji bo pêşwaziya rayedarên Herêma Kurdistanê. Serok Nêçîrvan Barzanî bi hevaltiya şandekê bi dawetnameyeke fermî diçe wek wedît ku serê xwe li ber Alaya Kurdistanê tewand ev jî di merasîmên protokolîyên serokên cîhanê jî de ev merasîmên protokolî bi rêve diçin. Pêşwaziya ji Nêçîrvan Barzanî jî hatiye kirin heman ew protokolên yên ku ji bo serokên cîhanê jî İran datîne.